Dîsa jî ji hikûmeta Sûriya demkî daxwaza xwe rewa dikin ku zimanê Kurdî di destûra Sûriya bingehîn de bê nivîsandin. Ev maf mafê hemû civakan e. Hebûna gelê Kurd bi hebûna zimanê Kurdî ve girêdaye. Em dibêjin peyama ku te derxistî 13 yê ku derbarê zimanê Kurdî de têra nivîsa bi zimanê Kurdî nake. Em dixwazin zimanê Kurdî di destûra Sûriya bingehîn de bê nivîsandin û êdî dawiyê li şerê navxweyî ya li herêma Hesekê pêk tê. Ji ber ku zimanê me dîrok û nasnameya me ye, em di dawiyê de dîsa dibêjin bê ziman jiyan nabe, bê ziman jiyan nabe, bê ziman jiyan nabe, bê ziman jiyan nabe. Zimanê Kurdî îro li pêşiya Qesra Dadwerî a bajarê Hesekê kom bûne da ku em nebûna zimanê Kurdî ser tabloya ku dixwazin deynin em ê şermezar bikin wekî xebatkar û zimanzanên Kurdî li vê rekê her derê ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo parastina zimanê Kurdî em ê qada bin. Li vê rekê me peyamek da. Di peyama me me banga hikûmeta Sûriya demkî kir ku zimanê Kurdî di destûra Sûriya bingehîn de bê nivîsandin yanî tenê bi axaftin nayê kirin dibe pratîkî li ser erdê pêk were. Gelê Kurd bi vê rekê nameya xwe daye wekî mamoste wekî xwendekar û em nebûna zimanê Kurdî vê derê qet qebûl nakin. Tevahiya Rojavayê Kurdistanê ji Dêrikê hetanî Serê Kaniyê hetanî Hesekê Kobanê Efrînê ev der deverên Rojavayê Kurdistanê ne xelkên Kurd tê de jiyan dikin. Em banga hikûmetê dikin ku hemû tableyên xwe di destûra xwe bingehîn de zimanê Kurdî bike zimanekî fermî ji ber ku ev ziman bi bedelekî gelekî pira giranbuha îro li zanîngeha li dibistana tê dayîne bi hezara bedel bi hezara şehîd me da ji bo ku em zimanê Kurdî û zarokên me fêrî zimanê Kurdî bibe zûrina xwe ya Iraqî nas bike. Em rê nadin tu kesî ku rê li ber zimanê me bigire û tekoşîna me wê ji bo zimanê Kurdî berdewam bibe.